Ji bultena nûçeyên Kurdî dem baş şopînerên hêja. Hilbijartina 16 karmendên bi girêbestên demkî û bi kar û mihneyên cuda cuda Şaredariya Bajarê Hesekê pêşbirkekê birê dixe. Şaredariya Bajarê Amûdê xelkê agahdar dike ji bo valakirina peyareyan ango resîfan li pêşiya firoşgehan di bazara bajêr de. Xelkê bajarê Kobaniyê ji aliyên berpirs daxwaza çêkirina elektrîkê dikin ji ber ku elektrîka deverê gelekî qut dibe û têk diçe. Koma Îslamî ya bi navê Sqûr El Şîmal çend pîremêrên gundê Ebîdana li Efrînê bi awayekî hovane êşkence dike ji ber nekarîbûna wan dayîna perene pir wekû fidyeyekê. Rêveberiya Xweser red dike û dibêje hêzên rejîmê nehatin bajarê Tebqayê û me navbenda Feratê radestî wan nekiriye. Aliyet û tirimbêlên Efrînê yên tên dizîn li Idlib û deverên Mertala Feratê tên firotan. Komên Îslamî li Efrînê agir berdidin daristan û bîstanên deverên Rajo, Meydankê, Şingêlê, Ze'ra, çiyayên Meydan Ekbes û baxên zeytûnê li Etmana, Koblakê, Şera û Birbenê. Komên opozîsyonê li Idlibê seferberiya giştî radigihînin ji ber şerekî gengaz bi hêzên rejîmê re. Hêzên rejîma Sûrî sînorê xwe li rojavayê başûrê Sûriyê berferehtir dike. Rêveberiya çûn û hatinê ya bajarê Reqayê ruxsetnameyên karê hundirîn dide ajotvanan ji bo ku kar di nav bajêr de bikin. Artêşa Îsraîlê bi rokêtan êrîşî bargehên leşkerî li bajarê Quneytra li başûrê rojavayê Sûriyê dike. Çavdêrne dibînin ku civîna Brukselê ya ji bo Sûriyê ji Urdun, Misrê û Erebistana Siûdî re rê vedike ku bihêztir bin û bêtir bandora wan hebe û wê bibe destpêka dawiya Îranê li başûrê Sûriyê. Wezîrê Berevaniyê yê Rûsî Sergey Şoygu li ser amadebûna şandina welatê wî roketên S-300 ji bo Sûriyê tekez dike. Nûçeyên me bi dawî hatin, bi we re bûn ez Rohîn û hevkarê min Destan, bimînin bi xweşî.